Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana li aliyê Yemenê qabîlekî hebîye navê wê Tay bîye. Qabîla Tay. Îca mezinê wan yanî qiralê wan navê wî Hatem bîye ku meşhûr ku dibên Hatemê Tayî. Hatemê Tayî merivekî pir camêr bîye, merd bîye, mala wî ji xelkê re weka lokontê bîye, weka otêlî bîye, xelk çûne mala wî razane, nan xwarine û Hatem îşê wan qedandiye. Eger çi îş bibe îşê wan qedandiye Hatem. Îca Hatem di sala 8 hicretê de dimire. Sala 9 hicretê Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam eskerekî ordukî çêdike 150 heb û Hazreti Elî jî dike komutan û dibê herin ser alî Yemenê, ser alî qabîla Tay wan bînin İslamê. Ku vana diçin nêzî Yemenê dibin, tabi Hatem miriye kurî wî Adî biye qiralê Tay qabîlesî. Adî dibîze way eskerê İslamê hatin, Adî ditirse, direve, diçe alî Şamê de. Hazreti Elî û wan eskera diçin ji wan re dibêjin û hineka ji wan esîr digirin. Xîze Hatem jî navê Sefaneyê wê jî esîr digirin û hinekî mal û xenîmet jî tînin tên bi Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam. Sefane jî dixin odekî, oda wê nêzî oda Hazreti Resulullah e. Hazreti Resulullah rokî ku diçe here mescidê camiyê, Sefane gazî Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam dike dibe ya Muhammed. Hazreti Resulullah wa difetle dibe ya Muhammed dibe tu zanî ez kî me. Hazreti Resulullah ber pacê pê re xeber de dibe tu kî? Dibe ez Sefane me, navê min Sefane ye, ez qîza Hatemê Taî me. Bavê min merivekî wiha camêr bû, wiha bû, wiha bû, wiha bû. Û ez dixwazim tu min berdî, ez bigihîjim Özgürlüxa xwe. Hazreti Resulullah wê derdixe ji wê derê û Hazreti Resulullah pê re Hazreti Saetekî jî xeber dide behsa bavê wî dike. Tabi Sefane dibê bavê min ku te bidîtina wê kêfa wî pir bihatina, belkî bihatina ser İslamê vesaire. Hazreti Resulullah jî dibê wela van wesfê ku tu heqê bavê xwe de dikî, van wesfa tev ê İslamê ne, ê Müslümanan e. İca Sefane dibê wela her tiştê me anîne, kirine ganimet anîne, tu tiştekî min jî tune ku ez bikim fidye, heqê xwe da bidim ku tu min berdî, ez dixwazim tu min serbest berdî. Hazreti Resulullah wê serbest berdî. Kraliçe, jê re dibin kraliçe, qîza kral biye, kraliçe. Wê serbest berde, Hazreti Resulullah dibê tu dixwazî çi bikî, dibê wela dixwazim herim alî Yemenê da bigihîjim birayê xwe Adî. Ê dibê baş e. Hazreti Resulullah bi karwanekî re wê dişîne. Ev Sefane dibê wela ez dixwazim tu çend heb merivê min jî berdî, wan jî berdî. Hazreti Resulullah wan jî dide xatirê wê berdî de. Evana diçin Yemenê, zemanekî nêz da Adî dibîne birayê xwe. Birayê wê jê mesir e. Ji Adî re dibê wela ez çûme ba Muhammed, wiha wiha bi min re qedr û qîmet kiriye û bi Xwedê min berdaye, van merivê me jî berdane, baz hatime bat. Fakat ku tu bi xebera min bikî, were min tekrar vegerin, em herin ba Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam. Zilamekî pir baş e, merivekî pir baş e, kam herin ba lê Adî dibê bira. Tên ba Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam. Tabi Hazreti Resulullah Sefane nas dike, dibe ev ya ji birayê min ê mezin e. Hazreti Resulullah bizzatî dibe tê bibî mêvanê min ku diçin mescidê li mêj dikin, bi hev re ji mescidê camiyê dertên. Hazreti Resulullah Adî wê herin malê, bi rê de pîrekeke extiyar tê pêşî Hazreti Resulullah. Hinkî sıkıntiyê wê ne, ji Hazreti Resulullah re dibêje, Hazreti Resulullah disekine ev pey godarî dike. Ew pîrek hem extiyar e, hem jî feqîr belengaz e. Hani wê çaxê jî cil û berga beylî be kî zengîn e, kî feqîr e. Adî ewel Hazreti Resulullah dinêre, yahûd dibe wela viya wesfê însanê pir baş e. Yani vê pîrek hem extiyar e, hem feqîr e û ev camêr. Yani Hezretî Resûla xwe qalê miqate ye. Neyse ji pîrekê diqetin tên. Tên diçin ba mala Hezretî Resûlullah aleyhi selam mala wî vala ye weka malê me wisa buzulabî, çamaşır makinesi, firin, bulaşık makinesi falan tiştek tune ye. Mîndereka ku ji çerm çermê heywan û çêkirine heye. Hezretî Resûlullah radike mînder dide adî dibe li serê rûnê. Dibe li serê rûnê tabii adî jî ew nake dibe na te ser rûnê Hezretî Resûlullah dibe mêvanê te ser mînderê rûnê. Vî wesfê anê pir li xweşa adî diçe. Adî jî tabii zemankî kralî kiriye biye mezinê qebîla Tay. Ew şev li dimîne rowa dinê tê ba Hezretî Resûlullah aleyhi selatu vesselam dibe ez ê Müslüman bibim. Müslüman dibe û xwişka wî Sefane jî Müslüman dibe. Sefane jî Müslüman dibe. û vana lê dixin tekrar diçin alî Yemenê û Sefane û Adî ji xelkê xwe re dibêjin kî Muhammed hatiye, Muhammed yekî wiha ye, edaletli ye, filan e, bêvan e. Werin em wir darin wan jî tînin. Ev pey însan tên bi Hezretî Resûlullah aleyhi vesselam Müslüman dibin. Xwedayê Teala li ser rê vê axê vê dunyayê Müslümantî têke para her kesî û ehlaqê Müslümanetî, ehlaqê İslamê têke para me timama. Îca min viya çima got min heqê camêrtiyê da min got hate merivekî pir camêr biye. Hezretî Resûlullah jî navê bihîstiye û li alî Siûdî wana jî nav û dengê wî û camêriyê pirkî pir bela biye. Ji ber ku Hatem camêr bû Hezretî Resûlullah sefana qîza wî û çend hem merivî wî da xatirê camêriya wî bê fîdye wan berda. Îca Xwedayê Teala di Qur'anê Kerîm de dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim Len tenalul birre hatta tunfiqu mimma tuhibbune hetanî tiştê ku di dilê we de şîrîn in û wî di rêya Xweda de nedin ne îmana ji dil e. Ne îmana ji dil e. Maalesef îro zamanê me îro ji xwe em niha dinya xwe pir ek kêm em didin em li ser mal û milk mêra dikujin. Çi tîne serê me timayî tîne serê me. Tu tiştek ji camêriyê çêtir tune ye. Heta jekî pir zengîn dipirsin dibê tu çawa zengîn bû te çi kir dibê wela ez bi Xweda re ketim yarişê. Çawa dibê tu Xweda re ketî yarişê dibê wela wî çiqas min da dibê. Min da bela kir dibê Xwedê da min, min bela kir Xwedê da min, min bela kir dibê sonî dibê wela sonî Xweda kar kir. Kes nikare pê re dikeve yarişê. Wellahî sedeqa ku meriv bide Xweda Teala şûna wî tije dike. Em nebên wela îro min milyon kî da 10 milyon da da bexwena da wê çawa ve Xweda şûna wî tije dike di cîk da tije dike. Xweda Teala wî perê ji me re dike sedeqe nexweşê me baş dike. Em dev camêrî bernedin. Timayî tiştekî pir pîs e. Li gorî gucê xwe, li gorî îmkanê xwe em camêrî bikin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.